Nefak özgürlüğü ister şeyi yaşıyoruz. Şeyi de öyle koşkinamın sağlığı. Paş işlerime bir girin. Vah vejin kurda. Çıca merhum. Naha gitin. Vah çenabe. Çı da fazın bakın. Naha da fazın. Araba, kurda. Lehev cudakın. Lehev cudakın. Yani gerek em piçek. Dirok vakti ez de bejim vegerin. Emin lujen bakın vegerin. Tabii ki dirok aynı minafı, iro tekerrür nake. Rev şekilde cuda tekerrür dike. Ki baverdi ki Rusya izin bide Türk'a Afrinelerde? Ava tamam bu. Ava bu. Nive şöyle şey de ava bu. Pratik şiki biroz sistemek demokratik. Talk about fear and how people are trying to make them afraid all the time. We have to ask, what is it they are really afraid of? Deman basta tırstıkın, pürüstten famlıkın, yani tiştinku insanın tırstıkın çine. And I think what they're afraid of is ideas. What they're afraid of is what they used to be threat of a good example, that other ways of life are possible. That's what they consider terrorism, is that's what scares them. Tiştinku o tırsın, bu orada bizim terörizme o ramanın nune, fikrin jiyaneki azadın, o jibu wan terörizmir ve kujiyede tırsın. Hebûna me di nava dibistanan de û ev têkoşînekî berdewamiye, yani her tim em vê têkoşîn dimeşîne, demek dimeşîn piştî vê xilas bibe, bes yani têkoşînekê bi berdewamiye. Ev şî pir giring e ji bo ku em dibînin ku dibistan bibin dibistanên êcarparan jî. û zanînga rojava cûyekên bo maqsadê me we ciyê çareseriyê. Mirov dikare bêje mexberek civakî ye. Her aliyê cîhanê dewra zanîngeha pîrengî ye. Hem ji bo azadiyê hem reberapo hem jî gelle Kurd xebat dikin. Li bes vî demê dawiyê de em hîn bêhtir ser giringiyê perverde, ser navareka perverde û em ji ramana û pirtûka serok apo servî esasî em çi dikanin jê derxînin, em servî disekinin. Ji bo vî yekê jî em dinerin tabii servî noxte tene Hareketa Azadiyê Kurd û şoreşê Rojava tene servî nasekine. Yani hemû devere dünyayê de edî gîştandine çebûyê ki ev perverdeyê ku ev zanistiyê ki tedandin ne zanistiyê ki ji bo gel jin û civakê ye. Ev zanistiyê ki ev perverdeyê ki tedandin yekî usayê ki em berdevam bibin koleya devletan, dagirkeran, kapitalistan, bavıksalartî û vatişta. Yani em dinerin ku vaxte hinek gel azadiya xwe ji dest dîstînin, yani dest dikin mîna Başûra Afrika cîdin. Em dinerin ku misal ji bo kî ve dest xistine azad nabin. Serok jî, reberapo jî û em jî niha lêkolîn dikin ji bona çi. Em dinerin ki her tiş ji mejî de dest pê dike. Ji bo vî yekê niha hûn jî li Rojava nikaş dikin. Ve hareketê din hemû dünyayê, akademisyen, revşenbîre hemû dünyayê ji vîya nikaş dikin ku gelo aceb ji bo azadî û demokratî perverdeyekî çilo. Hawceya aceb em îptidayî hatta tişta din hebe. Ji ber vana zarok ji civak û ji xezayî kut dike. Em çawa dikanin hem perverde ser esasê azadî û avakirina demokratî ava bikin. Hem bi biçime de yani biçimevî çivî hem jî navorokê de. Ji bo vî yekê me got em hem zanistiya xwe nîşanî hemû devere dünya bidin hem jî ev zanistiyê ki hemû devere dünyayê de derketiye holê
Bana ji bu tekoşin derxistine hole em vi ji bînin vir. Ji bo vî yeke armanca hatine me vir eve. Ku mileperverde de gella û jina ku tekoşine dimeşînin em hedi vana bînin ba hevdu û vana ji bikaribin vî milede. Hevdu re bar bikin, par bikin û pişkirtiye hev bikin û hîn jî bilindtir û mezintir û kurtir perverde çebibe. Birastî jî min pir balkêş de tenek tişta. Misal em diçin ciyedin da tevayê Avrupa, dünyaya da em usa seminera nusa da dipeyvin. Kêm pirstin? Pir tiştekî balkêşe min yani pir tiştek balkêş bû ku yani her haftinekî piştra pir pirsa hevala hebû yê li vir hazır û amade. Ev jî çi nîşandı de birastî jî mejiyekî vekirî mejiyekî aslında dixwazî tişt jî hev derxîne tişt bêhtir pêşve bibe li vir heye amade ye. û ev jî tabii ki ev merov mesuliyete vî jî dibîne ku ev kas şehîden me hene birîndare me hene tabekî vî gel kişandiye heye merov vî mesuliyet jî li vir medît. Ji bo vî yeke ev nikaş em jî gelxwe bibin ciyên ku em diçin û em hevî dikin ku em hîn bêhtir kesan bi vî şeklî tekoşîne didin em carekî din bigîjin hevdu ku ji hevdu jî bialibin. Heda bi te'kîd baş bû hevalê me biyanî got hatin nerînê xwedan ême jî me nerînê xwedan her ji xwe ev munteda û ev sempozyûmê got hene her divê tikar bin di zangeha me de wek hemû zangehê dîtir. Qenaeta me de serkeftî bû. Her kesekî yani problemê got zehnî bûn ew gotî dîtibûn bi zelalî pêşkêş kirin. Ji bo mustaqbel jî kê divê tiştê halo tikrar bin ya edeb bin û hem ji bo mamosteyê me hem ji bo rêveberiyê me hem ji bo xwendekarê me karekî serkeftî bû. Armanc ji xwe her divê mirov vegerê rêveberiyê xwe armanca wê wek got weda xuya kirin berev xwendineka weke gotî ji dûrî armanca kapîtalîzmê xwendineka got însan tê de bê ava kirin însan bi hevaltî tê de bê ava kirin û nebê careke dî sebebê got tehdil miletê me werê gelê me werê wek hemû cara bû. Yani weke got hûn dizanin ne bi tenê di xwendinê de di zanist de di hemû beşê jiyanê de miletê me wek Kurd em tim ji ber ew nizama kapîtalîstî got mewcûd û bercewendiyê xwe dikine reqem yek her ji herî kêm ji serspîk û heta niha em mixabin em dibine bedel ji wan armanca de.